Çekdarên PYD'ê helmetek ji bo revandina ciwanan bi behaneya leşkeriya neçarî li Hesekê encam da. Li gorî çalakvanan çekdarên PYD'ê li taxên Nasre û Meîşiyê û Guêran hejmarek ciwan ji bo leşkeriya xwe ya neçarî revandin. Her wiha li gundewarê Hesekê jî çekdarên PYD'ê hejmarek ciwan ji bo leşkeriya xwe ya neçarî revandin. Li gorî heman çalakvanan PYD'ê wan ciwanan ji bo cihên rahênana leşkerî li Til Beyder û Til Edes dibin. Niha jî ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser rewşa Efrînê di rêya Skype ve Mamoste Comerd Hemdûş li gel min e. Kak Comerd dembaş eger destpêkê de behsa wan sedeman bike ku we kirin rewşa Efrînê bi vî awayî lê bê. Dembaş serçava. Enê bi rastî ev tiştê niha ev gefê Tirkiyê li ser Efrînê tên enê ev ne tiştekî nû ne ev pêtirî du sala ye Tirkiye herêmên sînorî yê ji aliyê bakur ve yê bi Efrînê re ve weke herêmeke leşkerî ragihandibû. Ji wê hingê ve enê ev Tirkiye bêtir hêza xwe anîbû ser sinor ev hêz ne ji niha de hatiye ji bêtirî du sala ye hêza Tirkiyê ya çekdarî li wê derê tê komkirin lê ev ev mehek e kêmtirî mehekê ev hêza çekdar li wê derê bêtir bûye. Hiceta Tirkiyê ji ji ber vê egera operasyonê ku bê kirin dibêje hebûna çekdarên pkk yan jî çekdarên bi ser pkk ve ye. Lê bi rastî jî yanî her kes jî dizanin ev ev hincet in, ev ne tiştekî rastî ye ku bihêle Tirkiye êrîşî bajarekî bike, ew bajar heta niha bi ser welatekî ve ye, heta niha ew girêdayî Sûriyê ye. Efrîn ne girêdayî Tirkiyê ye dibêje em ê operasyonekê bikin êrîşî çekdarên pkk bikin. Yanî wek li Silopî ew şer çêbûbû li bajarê dî li Cizîrê û bajarê dî çêbû. Lê ev Efrîn ev ne wek Efrîn heta niha beşek ji Sûriyê ye. Heta niha di nav hundir di yetewên Netewên Yekgirtî de Efrîn bajarek Sûrî tê hesibandin. Baş e, Efrîn Sûriyê nehatiye armanc ji vê operasyonê çi ye kak Comerd? Armanc ji çi ye? Belê wek Tirk dibêjin, Tirk dibêjin ew ê terorê ji Efrînê ji nav bibin, ew ê çekdarên PKK'ê li wê derê nehêlin. Lê bi rastî ev ne yek ew e. Êrîşa ku Tirk dixwaze bi ser Efrînê ve vebibe, eger aliyên hêzên zêlhêz weke Amerîka û Rûsya rê bidinê, Tirk dixwaze têkeve wê derê. Erê rast e tişt ji hundir bajêr de tune ye Tirk bêje ez ê hundir nav bajêr bêsînim. Lê Tirk tiştekî ji xwe re digere, tiştekî stratejî ji xwe re digere. Deverê li dor Efrînê giştî stratejî ne, Tirk dixwaze wan deveran têxe bin kontrola xwe, ji ber vê niha ev hewldaneke berdewam bi Rûsya re dikin, gefekî li Amerîka re jî tê kirin, ji Amerîka dixwaze Amerîka destê xwe ji wan bikişîne, karibin destêwerdanê di Efrînê de bikin. Heta niha tiştekî zelal nehatiye kirin, yanî ti garantî ne ji Amerîka ne ji aliyê Rûsyê ve nehatiye kirin ku ew ê Li hember operasyona Başe, başe kak, kak Comerd, helwêstên navdewletî ku dane li hember êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê çawa tên rexwendin? Rêgiriyê li operasyona Tirkiyê dike li ser Efrînê yan jî rê jê re xweş dike? Zanê heta niha ev tiştê dibin yanî car car bi car daxuyanîn cuda derdikevin. Carekê te dît berdevke Peymana Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê gotibû Ti pêwendiya me divê di vê pirsyariyê de nîne, Efrîn derveyî herêmê ku bi bin destê me de wek aliyê Cezîrê be jî û piştre jî Amerîka ev gotin red kiribû û do jî Wezareta Derve ya Amerîka ji Tirkiyê xwestibû ku ev êrîş li dijî Efrîn neyê kirin. Lê bi rastî ev ne garantî ne ku mirov bikare bibêje yanî metirsiyên pêkanîna operasyoneke leşkerî li dijî Efrînê ku kêmtir bike. Û her wiha di Rûsya jî ev tişt wanî kir, yanî tiştekî garantî nedane Kurda, nedane heta nedane YPG'ê jî ku ew ê operasyona Tirkiyê li dijî Efrînê rawestîne yan jî ew ê Tirkiyê neçar bikin ku operasyona xwe rawestîne. Lê Tirkiye heta niha berdewam dibêje li ser li ser zimanê Serokkomarê xwe, zimanê Wezîrê Berevaniyê yê berpirsên dî piştrast dike û dibêje ew ê dest pê bike. Lê heta niha ev ev yek demê jî hîn diyar nebûye. Baş e, Kak Comerd di dawîn nûçe de dibêje ku Rûsya hêzên xwe ji Efrînê vekişandin. Ew nûçe te çend rast e? Eger hat û rast bê, mebesta Rûsyê jî çi ye? Belê ev hebûna Rûsa li Efrînê ev di adara par de bû, 2017 de bû. YPG wek bi kitêb bîra we jî gotibû ev rêkeftin hatibû kirin. Wê derê bû li gundê Serê Ke'nî an jî Kevirjenê ve Herwî jêr dibêjin li roj dikeve rojhilatê Efrînê. YPG Rûs ji wê hingê ve li wê derê bû heta niha alê Rûsya li wê derê hatibû hildan, alê YPG li wê derê hatibû hildan. Ê ji îro sibehê Rûs ji wê derê derketin. Tevî ku hejmara wan di vê serbazgeha leşkerî ne ne zêde bû, hejmara wan kêm bû. Rûs ji wê derê derketin berê xwe dane Nubil û Zara ku her du bajarokên Şîe ne di bin kontrola hêzên rejîmê de ne. Lê piştre jî hate gotin ku ew otombêlên ku Rûs pê ji Efrînê derketibûn berê xwe dabûn Nubilê. Dibêj hate gotin ku dîsa vegeriyane ser heman serbazgehê. Lê heta niha me nikarî piştrast bikire ji ber ku eger vegeriyabane dibêjê divê ala xwe dîsa bilind bikin. Heta niha tenê alekî biçûk li ser serbazgeha leşkerî hatiye bilindkirin ew jî al gelkî biçûk e ji ber ba û baranê hatiye çirandin yan tiştê li nemaye. Ê wextê Rûs bi rastî vegerê li wê derê wê ala mezin tê hildan, alekî ji xwe ber yek mezin hebû bêtirî heşt mitro hebû. Lê na ev al ev al nemaye. Tenê hate gotin ku du otombêl vegeriyane. Heta na ev nehatiye piştrastkirin. Nikarin piştrast bikin û Rûs dîsa vegeriyane. Baş e kak Comert ji derbasbûna Tirkiyê ji bo nav axa Efrînê kîja alî wê sûdmend bê û kîja alî wê zerermend bê? Lê zanê ev ev operasyon mezin e. Tirkiye jî bi xwe jî dizane ji ber vê ewqasî li cem Tirka bi derengî ketiye. Tirkiye hewl dide bi Amerîka bi Rûsyayê re têkeve pêwendiyê kare bike okê ji wan bistîne ku derbas li wê derê be. Lê Tirk jî bi xwe jî dizane. Enî ev ji roja ku YPG çêbûye heta niha YPG sîlahê wê çekê wê giran gelekî hene. Ev çend salan şerê DAIŞ'ê dike li wê derê çekê giran di dest de hene. Ewqasî çiyayên Efrînê li wê hene yanî yanî ji YPG'ê re ev piştgir ne. Yanî YPG temam ketiye amadebaşiyê li wê derê û yanî hesabê xwe jî kiriye ji her şerîkê re bê kirin hesabê xwe li wê derê kiriye. Tirk dibe bêje em têkevin Efrînê dikaribe ji bi teyarayan bi balafiran şerê YPG'ê bike. Lê di nav hundir de nikare. YPG Tirkiye nikare terê bi teyara were li Efrînê xînê. Ji ber vê jî YPG'ê amadekariyê xwe gelek jê re baş kirine. Yanî eger Xwedê neke jî ev operasyon çêbibe, em kes nizanin ji heta nika bi rastî wan çêbibe ya na lê dîsa metirsî hene. Lê eger çêbibe Tirkiye wê wê zirarê jê bibînê, milet destpêkê jî wê giştî zirarê jê bibîne. Yanî ev metirsî li ser giştîkî têre têre çêbê. Tirk kete Efrîn nikare bi hesanî jî derbas bê. Ne bi hesanî dikare derbasî Efrînê bibe û ne bi hesanî dikare jê vekişî. Ji ber tu kesî li Efrînê ji hundir Efrînê piştgiriya Tirkiyê bike nîne. Tirkiye bi grûpên çekdar ên opozisyonê Sûrî ku bi ser wê ve ne, nikare cihekî xwe li Efrînê jî bigire. Opozisyonê yê îslamî ne, ew ê wê têkevin Efrînê, yanî Tirk jê vekişin, wê xelk yanî derkeve, wê xelk bi xwe şerê wan bike. Eger YPG dideynê aliyekî, wê xelk bi xwe şerê wan bike. Yanî tu bingehek jê re nîne ku pêşeroja Tirk, Tirkî yan grûpên îslamî li Efrînê jê re hebe. Baş e, çi ji aliyên Kurdî tê xwestin de ku Efrîn bê parastin? Belê ji aliyê kurdî ve yanî tim û tim jî kurd ne li ser hev in, pirsgirêkên siyasî dibin bandor ku ev metirsî mezin li ser Rojavayê Kurdistanê bên kirin. Lê tiştê sereke ku ji partiyên kurdî têne xwestin ku ev karibin helwêsteke xwe yê yekgirtî li ser vê yekê bistî. Lê mixab ev heta niha ev tişt çênebûne. Divê ji aliyê PYD'ê ve dibê girtîn siyasî bêne berdan. Ti kesê di zindana de nemîne yê bi taybetî yê ketine zindanên veşartî wekî li Efrînê hepsa reş têr heye an zindana reş divê ev girtî giştî serbest bêne berdan ji aliyê Encûmena Niştimaniya Kurd jî li Sûriyê divê ew jî ew jî gavine bavêje ku karibin hew PYD'ê ve bigihên hevdu divê helwesta xwe ji ber îtîlafê bistînê mixabin jî heta niha encûmenê tiştekî fermî ji bo Efrînê nekiriye erê PYD jî dibêje ez hizbekî siyasî me, encûmen jî dibêjin hizbekî siyasî me, lê wextê bajarek dikeve bin metirsiyê, dibin bin egera destpêkirina operasyoneke leşkerî ji bo dagirkirina bajarekî ji Rojavayê Kurdistanê, helwestek ji vê xurttir ji Encûmena Niştimanîya Kurd tê xwestin ku karibin ew û PYD tiştekî bi hev re bikin. Yanî eger ji alî siyasî ve nikarin tiştî bikin, divê hesab bêne dayîn ku ev şer hate destpêkirin, divê ENKS û PYD bi hev re şer bikin. Baş e, Kak Comert, ji dema ku Tirkiye operasyona ser Efrînê ragihandî, PYD her gefxwarinê dike em ê Tirkiye topbaran kirin, em ê Enqera wêran bikin. Ew gefxwarinên PYD ku li Tirkiyê dike, dema ku operasyon bê bibe rast, wê karibe rûbirûyê Tirkiyê bê û berevaniyê li Efrînê bike? Zanî wek min got eynî ev çend sal in YPG şerê terorê kiriye yanî ji vê şerê terorê yanî xibretek li cem wan çî bo şerê. Terorê bikin jî. Ev ev yek. Ya di dua YPG li cihê xwe ye. YPG derneketiye Tirkiyeyê heta em bêjin YPG wê zirarê bike. Yê zirarê bike yanî di şer de jî yê êrîş dike ew tim li zirarê dike. Ew zirarê. YPG yanî ev çend sal li cihê xwe ne. Cihê xwe di bin erdê de girtine. Yanî gelek tunelên mezin ji xwe re ava kirine. Ne, pirsyara me we kar Cobert wê karibe berevaniyê bike yan na? Wê karibe berevaniyê bike rûbirûyê Tirkiyeyê bê welatekî zilhêz? Bele, berevanî bê kirin lê heta kengî ev berevanî bê kirin yanî kes nizane ji ber em nizanin jî ka Tirkî wê wê bi çi hêzê jî êrîşî bike. Ji ber wextê ev êrîş ev êrîş were pêkanîn yanî wê wê hingê helwestek ji Amerîka tê xwestin, helwestek ji Rûsya tê xwestin. Tirkî nikare hema bi tenê xwe derbasî Efrînê bibe û bêje ser ez ê şerê YPG'ê bikim û ez ê YPG'ê tune bikim. Ev pirsgirêk gelekî mezin e û metirsiyên wê jî gelekî hene û karvedanên wê jî ji pêkanîna vî şerî bi deh qatî bêtir in. Gelek spas ji bo rojnamevan Comerd Hemdûş ku di rêya Skype ve li gel min bû. Gelek spas.